Du gevokên di destê li dûrehê hevin, li esîman bi baskên gevrenîn hesretê diçirpin. Bi çavên mîna teyrên baz, bendewarî çareserin. Her şûre çep an rast li axa dergûş, bi bêhna hêvî dildilin. Li dû zextên li gelan, ji ezmûnê lê ji kovan dilê wan diperçiqin. Zîrçên hêvî darê û şens li ser epolên ketkaran dibarînin. Bê cudahî ji her şûre çiya çiya, ax ax li esîman kurdî dinarînin. Kulîlkên destên mendalên axê di nav vibayê dihemizin. Zarokên bi eşqa hesreta azadî firfirokan ber bi kevan dirazin. Tozên kulîlkên bexça sorînan bê timatî jînê diparêzin. Baya bi baskên kevokan mîne hêlekanê kulîlkên nû dijirînin. Çi xweş ajal û însan û xwezeya Kurdistanê hevahengî dipejîrin. Kurdemîn mêjiyê hevdûn nanepeqînin û nadardin. Dilê û rihê her însan ne bijrin, ne jî biperçiqin. Xaniya xwe xweşxal bi diremîn avadanın. Xaka pîroz her demsal bi dilgermahî xwe diçapin. Kevok û kev bi huzurê ji esîman bi dildarî dibazin. Bi tevî hêsrên ji çavan tevlî baranê zelalî dipakin. Dilpakiya hebûnên ên tevî Kurdistanî hîn bi can û zelal camtirin.